Ev çend roj in ku şandeke taybet ji ofîsa Nêçîrvan Barzanî li Bakurê Kurdistanê ji nêzik ve rewşa koçberên herêma Kobanê dişopîne. Wê şandê duh li bajarê Ruhayê dest bi belavkirina alîkariyên mirovî li ser koçberên herêma Kobanê kirin ku ji Kobanê reviyane Bakurê Kurdistanê. Li gorî ku şanda Başûrê Kurdistanê dibêje ew ê alîkariyan li ser Hemû koçberên Kobanî yên li gund û bajarên Bakurê Kurdistanê ne, yên li nêzîkî sînor jî dimînin ku ji herêma Kobanî çûne, bi qasî ku ji dest wan were û alîkariyên ku bidin ew ê li ser koçberan belav bikin. Ji bo piştgirî û alîkariya koçberên herêma Kobanî li Bakurê Kurdistanê û şopandina rewşa wan ji nêzîk ve, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nîçêrvan Barzanî şandeke taybet ji ofîsa xwe şandiye Bakurê Kurdistanê û alîkariyên mirovî ji pêdiviyên jiyana rojane ji xwarin û vexwarinê li koçberên ji herêma Kobanî belav dike. 22 kamyon yê xorak taşta spêdê li ser ew gundê dordorê Orfayê Ew ê li ew penande, ew ê li nava bazar da îro dê te belav kirdin. Ew ê pêk hati li 13 madê dixwardinê. Hesabeka temam ya hemû xelkî hatiye kirdin. Piçek zehmetî derdikevît li ber hindê ku ev penahende her qismekê wa li derekê ye, li cihekê ye. Kempekê hazir niye ku em bişên bi rengekî munezem dabeş kin. Wekî gava yekemîn wê alîkariyên Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî li derdora 6000 malbatên ji Kobanî belav bibin, di pişt re wê alîkarî li gorî hewcedariya koçberan û şopandina rewşa wan wê di rojên pêş de berdewam bibin. Niha Nêçirvan Barzanî alîkariya kê miletê me yî kurmanc ji Kobanî hatî. Em hatin me got bira milet vir heyrî ye tiştek tenê alîkariya wî Xwedê ji wî razî bê. Alîkariyên Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ji bo koçberên Herêma Kobanî di demekê de hatin ku bi hezaran malbatên ji Herêma Kobanî di rewşeke zor û zehmet re li Bakurê Kurdistanê derbas dibin û bi hewceyî alîkariyên mirovî ji hemî hêz û aliyên Kurdistanî û navdewletî ne. Yanî em tam yanî bi vê ewê ew bûne kar ku neba belakirina ewa biya em tişt em dî perîşan bûbûn. Canî nîçvan berezanî sax bê ew bê xwe xwe saxê we rehetî we de. Ji bilî hewcedariya koçberên herêma Kobanî ji pêdiviyên jiyana rojane re ta vê demê bi sedan malbat ji koçberên Kobanî bi cih û war nebûne, û gelek malbat bi hev re li Bakurê Kurdistanê di malekê de dijîn. Em ji Kobanê riviyane hatine me gî malê xwe terikandin em hatine ser alemê gî her her malek sê çar male deh male ser in derek em pê de herin tune em xerîb in em kesî nas nakin. Li rex alîkariyên Kurdên Bakurê Kurdistanê ji koçberên herêma Kobanî re Ji Başûrê Kurdistanê alîkariyên Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nîçêrvan Barzanî û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî gihiştine koçberên Kobanî li Bakurê Kurdistanê. Piştî belavkirina beşekî ji alîkariyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nîçêrvan Barzanî li koçberên Herêma Kobanî li bajarê Ruhayê û li gorî ku şanda Ofîsa Barzanî dibêje, Wê ew di rojên pêş de jî belavkirina alîkariyan berdewam bikin ta ku ew bikaribin bigihin mezintirîn hejmar ji koçberên Kobanî li Bakurê Kurdistanê. Emer Kalo, Rûdaw, Riha.